Silav û rêz xwişk û birayên hêja û zêde ezîz evroke 21 heyva du e sala 2022 li bajarê Berlînê. Dîsa jî min diviya ez bême xizmeta heweyên hêja û bi rêka kenalê xwe yê Youtubey peyamekê arasteyî melayê Kurdistanê bikem. Melayên bi wijdan, melayên xwedêniyas, melayên ku bi bi xwe bi xelîfên Xwedê dizanin li ser vî erdî an jî em dişên bêjin wekîlên Xwedê dinyasin li ser vî erdî an jî li Kurdistanê taybet jî em dibêjîn. Berî ez babetê xwe dest pê bikem ez ji heweyên hêja dixwazim kenalê min yê Youtubey îştîrak bikin, subscribe bikin da ku pitir piştevanî bo min bête kirin û ez jî bişêm bi rêka kenalê xwe yê Youtubey pitir xizmeta heweyên hêja bikem. Min divêtin ez vê peyama xwe arasteyî melayên Herêma Kurdistanê bikem, bi taybet jî ez bêjim yê Herêma Kurdistanê her çende çi cudatî li def min nîne di navbera hîç parçeka Kurdistanê de. Lê li vê dirkê min divêtin ez li ser vî kawdanê xelkê me li Kurdistanê tê de dijîtin peyamekê arasteyî mela bikem û bêjme van mela ku hîn in Ew kesên bab û bapîrên me perwerde kirîn û û ev ol û ayînê pîroz kiriye, di mêşkê wan da kiriye, serê wan da kiriye, di hizra wan da ku bi rêka vî ayînî çi cara bi rêk bo me nehatiye danê ku em qebîl keyn êk zulmê li me biket û em bin vê zulmê ve di bêdeng bîn. An jî êk xiyanetê li me biket bin wê xiyanetê ve em bêdeng bîn. An jî her karekê dî bête kirin li beramberî wî karî Dînê Îslamê bi rêka van melayên Xudan wijdan û Xwedêniyaz ez behsê hemî mela nakem çimkî bi rastî jî ez vê gavê dişêm bêjim ez bi lêborîn ve jî dişêm bêjim piraniya melayên Kurdistanê bêwijdan in. Piraniya melayên Kurdistanê melaq in, diholqut in, zirnabêjên binemala Partî û Barzanî ne ya Yekêtî û Talebanî ne ev jî guneheka mezin e. Ew kareke di nabeyna wa û Xwedê de lê ez gelekî bawer im ku Ew melaye, ew renge melaye ku li gel rêzê min bo melayên kurdperwer, ew melaye dê hem li def me miletê kurd jî şermizar bin û hem jî dê li def xwedayê xwe jî şermizar bin çimkî ew bêdengiya wan li ser vî miletî, li ser zilm û zordariya li ser vî miletî bi xwe tawanekî gelekî mezin e hem li dinyayê û hem jî li bin dinyayê. Lewma jî min divêtin ez bêjim ku ev karê yê partî û yekêtî diken anku desthelat diket Ji tirsa hejaran e, ji tirsa kesên bêguneh e. Lewma jî ew vî van kara dikin da ku gunehê xwe veşêrin. Belê divêtin ev karên henê ji layê melayên rêzdar ve neête veşartin. Mela, ez kesekî çalakvan im. Lê tu, tu kesekî, ez çalakvanek im li derveyî welat, mirovekî azad im, lewma şêm azadî bijîm. Tu, tu bawer dikeyî mela eger Ew zilm û zordariye an jî ew tirse nebaye eva partî û binemala Barzanî li miletê Kurd ket û li van genca ket. Piraniya wa genca da wekî min û gelekê dî li ev çalakvanên yên yên çavnetirsên devera Badîna hemî da bine çalakvan û dijî vê rijêma ya ya ji Be'siya xirabtir ku rijêma binemala Barzanî û Talebanî ye da rabine ve û da daxwaza mafê xwe kin. Lê her kesekî rabe û her kesekî dengek kir. Emn û asayîşa ya Be'siyê mala Barzan dê ên girin û dê dê ên dê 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 destê tûy girê den û nav eyalê tûy û ser cihê wî yê nivisnê dê derê xin bi bêyî hemî bêşermî û dê ben zîndanî ken bi sala jî dê hêlin piştî hingê dê dadgehî ken. Lewma jî mela çênabîtin li ser vê zulm û zordariyê tu mirovê Xwedê yî. Em bab bo bapîrê xwe ve yê li ser destê hewe perwerde bûyn. Boçî hîn vê zulmê qebîl dikin ew zulm û zordariya li ser me? Mela em dizanîn serê dîwanî bît cihê te ye. Serê koçkê bît cihê te ye. Xwarineka xweş sênîkekê da bît ew sênîka ji hemiya bi goştir û û û û çewirtir û bi duhintir ya li ber sîngê te. Mela her cihekî li dixwe di nav tazyekê jî da serê dîwanê cihê te ye. Belê divêtin tu Xwe nexapînî, divê tu mirovekî xwedêniyaz bî, divê tu bizanî tu wekîlê Xwedê yî li ser vî erdî, an dest ji vê melatiyê berde, an pirsyara halê vî feqîrî bike. Tu yê têr î. Eh, tu yê li dev axayê dirînî xwarê, tu yê li dev mezina dirînî xwar, tu yê li dev diza û fermanberên yên balabilind dirînî xwarê, berpirsa dirînî xwarê, erê, bes tu haş halê feqîrî heye. Ew feqîre wekî te najît mela. Tu mirovekî. Divêtin tu madem. Xwe bi xudanê vî xelkî dizanî, wekîlê vî xelkî dizanî û berpirsê diyaneta vî xelkî dizanî, divê tu gawdanê di vî xelkî jî hemî gava li pêş çavê te bin. Mela ev xelkê heyî bêdeng e, çunkî newêrî dibaxivîtin. Gotinek ya hey dibêjin ku Bêdengiya mirovî ji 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 hindek cara bêdengiya mirovî ji nîşanê razîbûnê ne bibore. Bêdengî nîşanê razîbûnê ne. Belê min divê dibêjim ev gotine vê gavê li ser xelkê me ya xelet e. Nîşanê bêdengiya xelkê me nîşanê êş û azareka hejarî û feqîrî û bêy derametî û bêy desthelatî ne. Lewma ev xelkê hene, xelkê yê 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 Herêma Kurdistanê, taybet jî xelkê parêzgeha Duhokê miletekî şermjixwekirî ye, miletekî kurdperwer e, miletekî welatparêz e, miletekî dilsoz e, ji bo ji bo hemî dam û dezgehên xwe yên hikmetê yê dilsoz e. Lewma jî Naçê bi zulm li vî xelkî bête kirin. Mela eger zulm li xelkî bête kirin, tu pê berpirsî eger tu yê bêdeng bî. Belê piraniya melayêt me di bêdeng in li ser vê xiyaneta li miletê me tête kirin û ev e karekî gelekî yê yê kêmatî ye, karekî gelekî eyb e bi rastî jî. Lema jî divêtin em bizanîn, yanî min divêt gotinekê bêjime xelkê xwe jî, xelkê me jî divêt yê bêdeng nebîtin. Mêrxas, mirovê mêrxas carekê dimirît, belê mirovê tirsinok rojê 100 cara dimirîtin. Lewma jî divêtin xwe mêrxas ke, yek rojê jî xwe xwe tirsinok neke û daxwaza mafê xwe bike. Tu temaşa bike vê jiyana tu tê de. Tu temaşa bike ev jiyana vê gavê tu birêve dibey. Tu temaşa bike vî serwet û samanê bo me tê têra 100 milyon mirova heye lê te te maaş nîne, te nan nîne, tu pale bî, tu kar nîne, tu biçî bi eyalê xwe kar bikey, şol key. Lewma jî divêtin ev karê henî li ser milê mela dimînîtin, divêt mela bêdeng nebin. Melayê rêzdar, melayê hêja, tu temaşa bike xelkê me yê tûşî rêka van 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 ehzaba, van partiya, partiya û û mala Barzan taybet, Yekêtiya û mala Taleban taybet. Berê xwe bidê ew derman û heşîş û tiryakên eve ticaretê pê dikin, bawer bike bes faydeyê wan wê ticaretê dişên vî miletî bi xwe dan kir. Tu berê xwe bide ev milete çawa pîç kir, fêrî heşîş û derman kir. Kengî me me li Herêma Kurdistanê, hema me Kurda li her çar parçên Kurdistanê zaniye heşîş çi ye û tiryak çi ye û ev dermanê mixederat çi ne. Lewma jî divêtin em di bêdeng nebîn mela bêdengî guneheka geleka mezin e. Min divê dibêjime xelkê xwe ne eyb e mirov yê hejar bît, ne eyb e mirov yê feqîr bît, belê eybeka mezin e û guneheka mezin e mirov yê nezan bît. Ne eyb e tu yê feqîr bî. Feqîratî ne ne karekî kêmatî ye, belê kêmatî ew e tu yê nezan bî, tu nezanî mafê te çi ne, pêş çavê te dizî bêne kirin û tu yê bêdeng bî. Ev e guneheka mezin e hem bo melay yê bêdeng e hem jî bo miletî yê bêdeng e. Li vê dirkê guneha mezin kefte stoyê melay de divêtin mela xwe bikete mirovê Xwedê û bikete mirovê vî xelkî çunkî em hemî ebdê wî Xwedêy ne, çunkî em hemî yê li bin sîbera vî Xwedayê mezin, çunkî em hemî parastiyê wî Xwedayê mezin în û ev melaye wekîlê vî Xwedayê li ser erdî lazim e ev melaye henê li ser van êş û azarên vî miletiyê bêdeng nebît. Rastî jî ev tawana he, ev guneha he gelek û gelek ya mezin e ku em demê dibînîn melayêt me di bêdeng bin. Lê tu temaşa bike. Çunkî mela, bara pitirî mela, ez hemiya nabêjim, bara pitirî mela, meaşî, mûçey ji van hizbên diz û gendel û xaîn werdigirin ji bo ku da meaşê wî neyête birîn, vê zilm û zordariyê hemiyê li ser miletê xwe qebîl diketin. Rastî jî eybeka mezin e. Rastî jî guneheka mezin e. Eger tu bêyî û tu temaşa bikey, yanî ev karê tête kirin li Kurdistanê bi rastî jî li çi dinyayê nîne. Ne av heye, ne kareb heye, ne xas heye, ne pare hene, ne mûçe heye, ne xizmetguzarî heye. Miletê me gelekî zengîn e. Ev derwazên yên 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 sinorî diçên çar welata bi xwe dan ken. Ev nafta diçîte te ji dervey welatî dişêtin çar welata bi xwe dan ketin. Ev dahatiyê navxweyî me yê hey, hevpeymaniyê, harîkariyê di me dikin. Hikmeta Iraqê ya hey vê berî vê gavê 400 milyar dînar firê dikirin. Her kesê nedît vê gavê 200 milyara firê dikin. Kanê ne ev pare. Mela hîn bû dibê dengin. Mela ev tiştê henêş hewe jî nayête qebîlkirin. Bawer bikin. Yanî divêtin hîn eger. Hûn heş Xwedê bikin û heger hûn heş ji Xwedê bitirsin, divêtin hûn xwe li vî miletî bikene Xwedan û ev miletê henê yê pîviya hewe ve û ev miletê heve henê hûn ê dibînin rojê di xutbe ji bo ji bo rêzgirtinekê li diyaneta xwe û rêzgirtinekê li wê nivêja tu li berîka wî dikey berê xwe bide heta li derve jî xelkê kartona danî tu cil nivêjkê di xwe dan te ser û li pişt hewe nivêjê diketin. Lewma jî divêt mala hûn xwe li vî xelkî bikene Xwedan. Eger bawer bikin bi carêt bêt jî em dê dîsa jî êyne ser xet, piştî hingê em hevalêt êk nabîn ji bo parastina mafêt vî xelkî. Dê bi şêweyekî dî bersivên hewe deyn û dê bi şêweyekî dî dê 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 hewe hewe hişyar keyn û bi şêweyekî dî dê bersivekê li ser mala deyn. Vêca da ku ev rêzgirtina di nabeyna me de bimînîtin, xwe li vî xelkî bikene xudan. Eybeka mezin e, mela ji bo mûçey tu bitirsî, tu vê zilm û zordariyê li ser miletê xwe qebîl bikey. Ev rûke ez tême deng bi dilsozî, ez tême deng hemî berjewendiyêd xwe ez têk dem li Herêma Kurdistanê, li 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 gel partiya, li gel mala Barzan, li gel her tiştekî min yek sent jî ji wana nevêt beramberî hindê ku ez yê bêdeng nebim, Da ez beramberî Xwedê şermizar nebim. Da rojek bêt ez bi serê bilind ve bême nav xelkê xwe de. Mela tu jî pêşeng î, tu jî qidwê me yî, tu jî mamostayê me yî, tu Xwedanê me yî, tu tişeyî dengê me bigehîniye hemî cihekî, tu tişeyî li gel hemî ber, tu tişeyî van hizbên diz û gendel û xaîn Şermizar dikey mela. Ma ma mela tu şermêj kê dikey? Ma tu şermêj çi dikey an tu ji kê ditirsî? Ma partî û mala Barzan rengekê caşatiyê maye vana nekirî heta tu jê şerm bikey an tu jê bitirsî? Ma partî û mala Barzan an Yekêtî û mala Taleban rengekê birakujiyê maye vana nekirî heta tu jê şerm bikey an tu jê bitirsî û tu mînbera Xwedê pêlî û tu vî miletî û vê zilm û zordariyê hemî ji bîr bikey beramberî çi? Tu yê miaşekî wergirî. Guneheka mezin e, eybeka mezin e, em te efî nakeyn û em dê ji evro pê ve eger hûn ne êne deng ji evro pê ve wek çalakvanên dervey welatî dê hewe şermizar keyn û dê hewe gunehbar keyn paşî Gazindaş me neken bêjin filan çalakvanî li dervey welatî behsê filan melayî kir an behsê bêvan melayî kir. Tu were berê xwe bide axiftinê tindek mela ew ê di vê gavê taybet ew herdukê di perlemanî ve bawer bike wekî sey yê bo mala Barzan tirewin wekî kîçka yê tiewin ji bo wî moçê ku ji perlemanî wergir neh milyon in deh milyon in rojekê jî du dînara nadene feqîrekî. Tu were berê xwe bide gotin û axiftinê tu heke ez bêjim hîn dê şermê ji xwe ken. Lê em dixwazîn melayêt me bibine xuda, xudanêt me, melayêt me li xwe li xwe li miletê xwe bikene xudan û û ev melayêt henê bibine bibine mubeşirêt başiyê, bibine mubeşirêt yê yê çaksaziyê. Ew we bikin ku van hizbên diz û gendel û xayîn ji diziya û xiyanetê û û û û zilm û zordariyê dîr bikin da ku ev miletê hejar, ev miletê dilsoz bi xwe bijît, nanekê bixwit. Ev guneh, guneheka geleka mezin e. Mela demê tu bibînî ev xelkê hindê yê hindê dilsoz û hindê yê yê welatparêz û hindê kurdperwer û hindê canfîda ji bo hizba xwe, ji bo serokê xwe, ji bo welatê xwe, ji bo axa xwe, ji bo bajêrê xwe, ji bo hemî Kurdistanê û ev zilm û zordariye lê bête kirin. Eybeka geleka mezin e xelkê Kurdistanê bi vî şêwazê hejariyê bijît ku zengîntirîn welat e li dinyayê. Hîvî û umêdit min ji hewe melayên hêja û rêzdar ew in ku xwe li vî xelkî bikene xudan û werine deng û netirsin ji bo hindê ku miaşê te bête birîn. Hîvî û umêdit min ji hewe mela werine deng û xwe li vî xelkî bikene xudan. Hîvî û umêdit min jî ji xelkê min careka dî ew in ku kenalê min yê youtubê îştîrak ken, subscribe ken da ku berdewam bişêm xizmeta heweyên hêja bikem. Em hemî bimînîne di bin sîbera Xwedayê mezin û dilovan ve. Silav û rêzêt min ji Berlînê bo her çarparçên Kurdistanê.